Belê temaşevanên birêz li ser komkujiya taxa Mehmûdiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê radiwestin. Niha birêz Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mêvanê me ye li Stûdyo Arkê bi xêr hatina te dikim. Birêz Ebdurehman zor spas. Vedigerin destpêka rûdana komkujiya taxa Mehmûdiyê eger tu ji me re bêje ev komkujî çawa hat rûdan? Ziyan çi bûn? Qurbanî çend kes bûn? Xêr û silamet bin. Di serî de em dibêjin rehme li şehîdin azarê bin û Kurd û Kurdistanê bin. Çimkî azar gî bûyerê şehîda ye. A din jî hîro wek îro dibe sibe çaremîn di ser salvegera êrişa Tirkiyê û dagirkerinê wê çetin bi ser ve û dagirkerinên wê ji hêrima Efrînê re a Kurdistanî çêdibin. Em dibêjin yanê di wê wextê de milet tedî çi hat serê Efrîn û der bû. Bi rastî yek ji komkujiyên a pkk aniye serê milet a dawiyê bû. Yani berî wê pir komkujî kirin. Şê malê Şê Henan komkujî kirin. Ê Birc Ebdalo Şehîdê di ala rengîn ew komkujî kirin, ê şiyê, ê berbenê, î wek hîro jî şehîd Şervan Sîdo li gundê Çeqilme şehîd gêr kirin. Yani û ê din jî li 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 Til Xezalê, li Amûdê, li li Qamişlo yani pir komkujî bi serê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê kirin. A dawiyê ê komkujî kirine berî derkevin ji Efrînê Roja hefteyê Azarê te dî wek êrişa Tirkiyê û dagirkerinê wê bi pêl pêl vediger pêl pêl derbasî Efrînê dibû. Gundê Sînûr, dûra gundê din, dûra. Lê PKK jî çi kir? Ê nav lê dibe PKK û PYD ji milet dixwest gunda vala bike. Mebestek wî jî hebû. Yanî ber ku rêkeftinek berê di navbera rejîma Sûriyê û rejîma Tirkiyê de hebû, Efrîn vala radestî Tirka bikin. Gund vala dikirin heta gî kom kirin milet di çi Efrînê de. Yani Efrîn ebê bibe 500 hezar bû 600 hezar bû bî milyonek kes. Di wê wextê de di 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 alemê nas kir. Alemê miletî me nas kirin. Di riya çalakvana jî gotin wela ev pkk pêlanek li serê me gerandî. Ka vegerin gunda. Gundê me vala bûn. Kes nema tê di gunda de. Di wexta vegerê hilmetê vegerê dixwastin bixwadin û vegeriyan di wê demê de teqînek pêda bû li li taxa Mehmûdê çimkî taxa Mehmûdê a dawî ji acî bakur û rojava de ye. Di wera xelk dîsa vedigerê ber reco vedigerê. Çimkî derê din gî girtî bûn. Yani çetê di ê Tirkî gi der dagir kir kiribûn. Yani a rêkê zaretê Henên rêka Heleb jê re dibêjin Efrîn Helebê ew dagirker bû. Yani hatibî dagirkirin. Rêka Basûtê tenê mabû xelk ne arta ber Basûtê nediçû. A Cidrêsê jî hatibî qapat kirin. Bes riya Mehmûdiyê tenê mabû. Ew li wir rêbendek PKK hebû. Di wê demê de te gur re keftinik wana heye. Ez ji wê çaxê di zîndanê de bûm, min nizanî bes awal didan, tişt ji me re dibêjin, digotin. Eno di wê wextê de wexta ku alem vedigerê rêkeftinik hebî di nav perê berê kewadirê a a nav lê dibê Qendîlê, PKK, û û û leşkerê Tirkiyê de got karibin û derê topbaran bikin. Milet gelek kom bûye. Di wê wextê de teqînek gelek mezin çêbû. Yani ne şixulê carê Xaziyê ya derek din e. Efrîn pê heziya. Yani em çi ew teqîn çêbû? Ew teqîn ku wellahî wana pêda kir, gi balafirkî yani balafirk bê deng bî, gi çi bî ew pêda kir. Çimkî balafir li ser Efrînê hebûn gelek hebûn. Yani Efrîn taxê Efrînê topbaran dikirin. Teqînek bihêz bû. Bihêz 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 bû. Bi rastî jî di encam de bi dehe bi dehe kesan şehîd ketin û qaskî wana jî bi seda jî. Yani hejmara piştrastkirî tune ye ku ew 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 kesên ku bûne qurbanî di wê teqînê de. Wellahî dibêjin dibêjin 28 wek axaftinê wana 28 kes şehîd ketin û bi seda jî birîn bûn. Yani ev carê carê Xazî 28 kes naxîne sihe. Bibe 20 kes bin jî. Bes wana dibêjin. Di wextê de milet yani ket halak yani gurguriyê. Çi çêbû? Ji dixwazim bandora vê teqînê li ser xelkên Efrînê di wê demê bizanibim. Bi rastî wê teqînê yani a dawiyê bû pişt li miletê me yani şikand. Wê teqînê moralê xelkê daxist sifir. Moralê xelkê. Û min dî ji xwe birîn. Vêca rêka yani rêka sirgunkirinê û rêka koçberiyê wana girt wê wextê de. Got nema em karibin vegerin gundê xwe û derê xwe. Arte nema yani bi kûn ev tişta çi be qiyamet e. Yani wê çaxê nav lê kirin ku qiyamet ket Efrînê. Bi rastî jî xelk yani şê xwe winda kirin, der kirin, bes rêka koçberiyê girtin, riya Basûtê û dîra çayê Lîlûn heta ber Kîmarê û dera bi lêmişt bi lêmişt alem yani reviya ne reviya sirgun bû yani çare nedît, çare ji xwe re nedît. Yani bi vê teqînê gehiştin armanca armancê xwe tamam. Plana xwe cîbicî kir. Erê berê riya riya ez dibêjim Heleb û Efrînê radest kirin. Riya Heleb û Efrînê radest kirin. Riya Cindrêsê radest kirin. Bes mabû riya Mehmûdiyê, ê taxê Mehmûdiyê ber bakurê Efrînê derê û riya ê derê Basûtê ber başûr derê. Ew her du rê vekirine. Yani hatin hatin kum kirin di wir de arta nema vegerin bes vêca a çel pêşê çibin ji neçarî riya Basûtê girtin riya Başûr girtin û reviyan bes hişê wana li serê wana serê miletê me nemabû. Bi rastî yani ev tiştê çêbûye tişkî bûyerek gelek gewre bî gelek mezin bû. Xwedê nînê serî ti kesa yani a Efrînê diye di bin destî a rêkeftinê rejîma Sûriyê û Tirka û bi alavê wana jî pkk ti bajar di hundir Sûriyê de wê tawanan nedît. Komkujîk bi rastî bi deng bû. Di wê komkujî yanî hîç li miletê me umidiyê xwe ji Efrîn bibire û vegere Efrîn. Baş birêz yanî te destpêka axaftina xwe de te behsa çendîn komkujî kir yên ku hatine encamdan li ser destê PYD û PKK li seranserê Rojavayê Kurdistanê. Yanî ez dixwazim bizanibim dawîn pirsyar tu çi pêşbînî dike pêşeroja PKK û PYD li Rojavayê Kurdistanê? Misteqbelê wê çi ye? Ew qas komkujî derheqê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî û nemaze jî li Efrîn 78 komkujî kirine û bi dehan jî welatî hatine kuştin, îşkence kirine, di bin îşkencê de hatine kuştin. Birine şer dizane di wê demê de yani ez dibêjim. Yani ji xwe giya armancê xwe, ji xwe pîlan cîbicî kir. Ez dixwazim pêşeroja wê bizanim. PKK tawan e, namîne. Di pêşerojê de namîne. Wezîfa wê dawî bi dawî dibe bi wezîfa merhele qerebaliq re. Merhele qerebaliq bi dawî bê, ew jî bi dawî dibin. Vêca darin welatkî din, darin derek din. Yani ew yani zanê tawanê Destekin. Destekin û karê bi serî miletê Kurd tawan kirine tawan û Belê. û inşallah yani taban me belge kirî tiştê xwe. Belê. Yani dadgehên navdewletî êl bendê wana bî. Belê, zor spas ji bo yê endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Ebdurehman Apo, çîro mêvanê me yê stûdyo bû, li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim. Xêr û silamet. Serçawa.